Jimareka xwediyên muwelîdên kareba ehlî li Dihokê li hemberî avahiyê deverdariya Dihokê li dûr bihakirina parê empêrê karebê xirve bûn. Ew dibêjin du sal e hikûmet gazê bi wan nadet û dixwazin ku bi her rêyeka bît aliyên peywendîdar alîkariya wan bikin. Ev cab zêdekirina dana kareba nîştîmanî yan jî dana gazê bît bi wan. Gazinda me ew e em xwedayên muwelîde hatine virê kom bûyîn me wek yanî bû me naserifît vî dest û darî berî nûke berî du sala harîkarî hate kirin bi xwedanên muwelîda gaz da me bi se'reka erzantir bazarî îstîfade hebû yanî şiyan keribe bideyne xelkekî ev du sala gaz hatiye qet'e kirin. Ev pare be em ser ampêrî mesela ampêr te 5000 dînar da 2000 ma bimamine ser her heyvekê da ev parê me bêt lazim e helek bo hebîtin. Çi gaz ji pêş ve bideme, çi pare ji pêş ve bideme, çi kereba an xweş bibîtin. Lazim e helek bo van pare heke helek nebîtin em neşin şolke rastî. Êk ji xwediyên muwelîdên karebê dibêje beriya niha parlamantarekê Parlamanê Kurdistanê gotbû ku gaz bi bihayê 250 dînaran digehîte destên xwediyên muwelîdan. Ew vê yekê red dike û dibêje, Her dema ev parlamentare yan her aliyekê peywendîdar gazê bi vî bihayî bigehînîte destê wan, ew ê bihayê em pêra kareba muwelîdê kêm bikin. Li şa şe'ban bila bêt muwelîdekê, ew ji li gel me manê parlamentarê yê vê şe'bê ye, vê xelkê ye, bila bêt da muwelîdekê bo fe'z kin, ne dîv xeyalê baxivit. Hema ez jî vê gavê ji me te panzîn vê gavê bi 600 dînara ye mane li Duhokê. Ev babo panzîn geşte min bi 300 dînara. Kurdistanê xirê. Ma nêbêt ez bînim, ez tetbîq kim. Ne hema ew ê dibêje ez ê gazê litrê bi 250 ya. Bi 250 ya bîne, ev em ê bo te se'ir kire 900 dînar saetê. Lijna Muwelîdan li Dihokê jî vê gazindeya xwediyên muwelîdên kareba ehlî wê bigehînine parêzgarê Dihokê. Gazinda we li ser vê rê heye dibêjtin em bi vî bihakirina em pêrî bo me dest nade û em hemî qerdarê di panzînxanayê ne û rewşa me geleka bê serober e û yê daxwazê di xwe pêşkêşî me kirîn em dê bilind kein bo cenabê parêzgarî yek wekû serokê yeka êdarî li parêzgeha Duhokê du wekû serokê lijna bilind ya serperiştiya malal parêzgeha Duhokê. Welatiyan gazinde hene ji giraniya bihayê kareba muwelîdê û xwediyên muwelîdan jî gileyên xwe ji erzanbûna bihay hene. Di vê hevkêşê de xwediyên muwelîdan dabînkirina gazê bi wan ji bal hikûmetê ve bi çareserî dibînin. Dilşad Hîmo, NRT, Duhok.